لدل ئیرۆ بەهارە بڕۆژین من شکاندی ڕۆژیە دەڤ کۆ بسکێن ڕەش لە ڕۆنیرۆ کرن شەڤ لەدل جەژنە کۆ ئەم هەردوو گیهان هەڤ زڤستان چوو لەدل ئیرۆ بەهارە تو ڕۆژینی وەکی من ڕۆژپەرستی ئەڤین و ژین و ڤینا من بدەستی پەریشانم وەکی بسکێن شکەستی ji wê rojê dilê min xun dekare lebên lala wekî pişkoj û sorgul gulî rengê dureşmaran li ser mil ji wan çavan ku tîr barîn li ser dil xeman naxwî di vêrê şehsûar e ji dûrî sed qedeh da min evînê evîndarim ji hiş naçim di jînê tenê serxweş kirim cama civînê dilê seyda bi şadî û şiyar e li ser danî te zêr taca sîmîn per di ristê de çi salarim bi leşker werîn cama evînê zêde meyger meger pîrim dilê min berxwedar e ji wan lêvan vexwim cama bi zêrgeş peyala dev bidî min zêde û xweş bikin nêçîr li dil çavên te yên reş bila bêjin ku seyda jî biyar e ku rojînê neyê çi bikim bi jînê divêm bimrim wekî mem û tu zînê ciger xwîn bû werîn cama evînê dilê min bî wekî lat û zinar e